Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî guhdarê hêja, em ê îro jî dersekî ji Quranê lev guhdarî bikin, ji ev re bibêjin înşeallahu teala. Sûretê En'am ayeta 95. İnnallaha faliqul habbi wen newa. Gelî Mislimana Xwedayê alemê Xwedayê alemê di vê ayetê de hinek dersa didê ma. Xwedê dibê muheqeq faliqul hebbî Go Xwedayê alemê hebbe ye yanî weke genim hebba wî. Weke başqa dendika. Mesela heb heb heye ya girover mesela weke noka, weke nahka, weke fasûliya tiştê wilo heb ji wa re dibêjin û û we newa û û mesela dendik, dendikê zebeşa, dendikê petîxa, dendikê qawina, ê tirojiya, ê xiyara. Bêje Xwedayê alemê wa heba û wa dendika falîqû yanî dişeqitênê. Kengî jî wextê merev dixe erdê de ji bo ku şîn bibê. Ew Xwedayê alemê wê dendikê wê heba hişk ji me re mesela çi dikê şîn dikê li ser wê hebê belkî hinek heye çê sedî, dusedî, pênsedî, hezarî go diçê ha bi kîlowa waya hûta ha bi başqe tiştê dîtirê. Malûma Xwedayê alemê wê ji me re derdixe yuxricul heyye minel meyyîtî we muxricul meyyîtî minel heyyî û ji me re derdixe ê sax ji tiştê mirî weke mesela tiştê sax ji ê mirî derdixe weke hêk mesela bê riha çîçikê jê derdixe. Wa muxricul meyyîtî minel heyyî û tiştê mirî jî ji ê sax derdixî. Weke mesela mirîşk sax a, tûtik sax a ema çi jê derdixê? Hêkê. Wa herin ke çiqa heywanê ku heye jî ya şîr jê derdixê ya te wekî din ê. Gelê misilmanan ev erd jî malûm a. Go a hişka Xwedê baranê lê tênê we heba wî genimî te dî go bû 700 te dî go bû 500 te dî go bû 400 ji me re derdixê meydanê. Kîlo kê dibê 700 kîlo. Quran dibêjî. Ê go xweşik guh bidiyê de erda xwe xweş bikê. Evane hemû jî zalikumullahu hemî jî bi kêfa Xwedê ya. Eger guh ji te dî cana zadin dibê quraxlix nayê. Fe enna tu'fekûn naxwe Xwedayê alemê bi kêfa xwe ye bixwazê wê ênê bixwazê nayênê. Malûm e gelê misilmana hemî jî yuxricul heyye minel meyîtî muxricul meyîtî deh tebeqê deh tebaq hene heye. Demekî gelê misilmana Xwedayê alemê di tebeqê erdê hemika de jî yanî çi jiyan heye, heyat heye, xweşî heye. Demek gelê misilmana faliqul isbahî eyn weke vêna bê çilo dendika û bê çilo heba şîn dike Xwedayê alemê faliqul isbahî. Di vir de jî çi dike ew Xwedayê tarîtiya şevê ruhnayiya rowê ji hev vediqetênê. Çi dike naxwe ew Xwedayê alemê ku sibihê û ji şevê diqetênê. Xwedayê alemê we ce'ale leyle sekenen gerandiye şev ji bo rehetiyê ji bo ku merev ji xwe re tê de razê rehet bibe. Weşşemse welqemere husbanen û Xwedayê alemê gerandiya roj û û hîv ji bo çi? Gerandiye xweşikbûn ji me re. Husbanen û bi hîsab, bi hîsabê xwe çêwdî. Hîv mesela hîv û roj malûma gotê hem malûma bi ewka hicrî li gorî hicrî hîv malûma diçêwtê li gorî mîladî roj çêwtê. Ferqa wana hîsabê wan deh roj heye gelê misilmana. Vêca malûma Teqdîrul Ezîzil Elîm. Ev hemî jî teqdîrê Xwedayê mezin in. Malûma gelê misilman hem de jî roj gerandiye ji bo şevê û hîv jî gerandiye ji bo hela ji bo rojê roj roj gerandiye ji bo rojê û û hîv jî gerandiye ji bo şevê. Evana jî hemû bi hîsabê xwe çin û tên, bi saetê xwe çin û tên. Û ayriyetên jî roja me jî bi hîsabê xwe ye ji xwe. Ev teqdîra Xwedayê alemê ye. Xwedê ji me re teqdîr kiriya ayeta 96 ji sûretê En'am. Naxwe gelê misilmana ew Xwedayê got tarîtiya şevê û ruhnayiya rojê ji heft qetênê. Ew Xwedayê şevê ji bo kesan girê gerandiya û divegerênê jî. Naxwe em çi bikin Xwedayê alemê ji me re tiştekî xweş çêkiriye. Û gerandiye rojî ji bo meîşeta ma, ji bo ku em ji xwe re tê de bişuxulin. Zalike teqdîrul ezîzil elîm. Naxwe Xwedayê alemê teqdîra wî wilo ye, hem ezîz e, hem de jî elîm e, zane ye. Dide zanîn di hemû kaînatê de tiştek ji ber xwe Bê têkiliya Xweda û tesadufî çê nabî. Tiştek ne tesadufî ya. Gelek însan dibêjin ev tişt tesadufî çêbûne, ne wilo ya. Xweda kî got vê rojê dibê û tênê heye. Naxwe malûm e gelê misilmana qanûna heyata Xwedê wisa derbas bûya û wisa jî wê derbas bibê. Ve huwellezî ew Xwedayê wisa ce'ele lekumun-nucûme litehtedû gerandiye stêrk ji bo ku em riya xwe bibînin. Te dî belkî geleka ji we eskerî kiriya, wextê em çûn pisûle şanî me dan bi stêrka merev diçê gelê misilmana. Stêrik wezîfê wa hene. Ê berê jî dizanin gelek cara bi stêrka diçûna diçûna karwan. Bi stêrka her stêrikek wezîfeke wê heye gelê misilmanan. Litehtedû bîha fî zulumatil berrî wel behrî. Xwedayê alemê ew stêrik jî geranna Di çi de? Di tarîtiya ber û behrê de. Ber tiştê bejayî ya û behr jî ji xwe ê ku gemiya dişuxilênin ew jî bi stêrka diçin gelê misilmana. Qed fesselna el-ayati li qewmin ya'lemun Xwedê tefsîla ayetê xwe dike ji me re ji bo qewmne ku zanena. Naxwe Xwedayê Alemê ew Xweda ku ji bo we stêrk afirandina da ku hûn bi alîkariya wan di tarîtiya reşayiyê naxwe em derbas bibin. Naxwe gelê misilmana Xwedayê Alemê geran ne ku em jî di wê tarîtiyê de em nemênin gelê misilmana. Xwedayê Alemê gelek tişt ji bo me çêkirina. Her tişt ji bo însanî çêbûya, însan jî Xwedê aqil dayê de û ew însan jî aqilê xwe naşixulîne. Xwedê aqil kî stewayî bidê me teva, riya Xwedê û pêxemberê Xwedê nîşanî me teva bidê. Û me li dûv Quranê bibe ku me ruhnî bike înşaEllahu Teala qebra me ruhnî bike, pêşiya me ruhnî bike, tarîtiya qiyametê jî li ber me ruhnî bike înşaEllah.